Vir pir bêdeng e. Heywan hemû bi ku de çûne? Erê ev balkêş e. Wek daristan vala bibe. Wî, binêre gure gurê biçûk. Na, em ne bi tenê ne. Em belasa bi xwe ditirsînin. Were vir, netirse. Wekî tu jî dizanî vana têra me her duyan jî dike. Xwe bid aliya karî. Wa çû. Gavgiran, bi rastî jî te ez tirsandim. Herî dawî te kengî nêçîr kir? Bi piranî tu wisa nakî. Ez dixwazim alîkariyê bikim. Ez ji birçî re mirim. Ax! Tu birçî yî gavgiran? Bi min re were. Ez di emrê xwe de cara ewilî wî di nav xiroşê de dibînim. Bavo, nêçîrvan êdî nikarin min qebîlê xwe dî bikin wê çi bibe? Divê em xweşbîn bin. Wê Buffalo vegerin. Heya wê rojê çi di destê me de hebe em ê parve bikin. Hingê wê tu kes birçî nemîne. Fêkî berevkirin ne li gorî neçirvanekî wekî min e. Ji bo van fêkiyan hemûyan divê tu şikir ji xwezayê re bikî. Îşev hew tu dikarî van fêkiyan bixwî. Erê, baş e lê piştî em fêkiyan bide hew ê çi bibe? Meraq neke, dayika xwezayê tu carî zarokê xwe bi tenê nahêle. Ez ê ji we re çîrokekê bibêjim. Pir zû de du zarok li gelî wenda bibûn. Tî û birçî bibûn. Lê jineke pîr di ser rêya wan de derbas dibe. Ji bo xwarin û vexwarinê tiştan dide wan. Lê hinekî wext derbas dibe, xwarin jî diqede û ew zarok dîsa birçî dibin. Ji ber vê ew jinika pîr li ber dayika xwezayê digere. Bi vî awayî zarokno ji dayika xwezayê tovê tavê dikeve û ji ber wê jî wê êdî zarok tu carî birçî nemînin. Niha tovên tavê hebûna wê pir baş bibûya. Destê xwe veke ya qarî. Bi rastî jî ew tuxmên tavê ne. Ew ji keviran jî hişktir in. Mirov nikare wan bixwe. Ger ez bibêjim tovek tenê ji van keviran bi qîmettir e, tê ji min bawer bikî? Bawerkirin? Tu vê jî dizanî. Ez dikarim van keviran gişî bi çenika qeliyê bidim ji bo zikê xwe têr bikim. Dengê te hat min. Ev çi ye? Ya qarî her tişt li aliyekî lê baweriya xwe bi dayika xwezayê bîne. Bihêle bila wext biherike tu yê bibînî bê wê çawa her tişt li ciyê xwe rûnê. Baş li xwezaya derdora xwe binêre ya qarî. Em bi ku de diçin ya karî? Em ê vana gişa çi bikin? Hîn jî ez nizanim gure gurê biçûk. Ez dixwazim ji bo qebîle tiştekî bikim lê li gor şîretê kîsoya lezok divê ez her tiştî ji wext re bihêlim. Ew dixwaze çi bibêje û ez nizanim ez ê çi bikim ji van tiştên bi qîmet. Bihêle ez li van tovê tavê binerim belkî tiştek were şê min. Ên mehvekirinê ji bo çi min got ev nayên xwarin? Hey! Ev ne ji bo te ne. Bilezîne gure guro. Bila zêde dûr nekeve. Hey tu baş î xerî? Hey! Wisa neke dizê heram. Ka tovê min î tavê bide min. Hey ya karê tu baş î? Cihekî te êşiya? Heke tu dixwazî tovê tavê bigirî divê tu riyeke hîn baştir biceribînî. Hîn min dev jê bernedaye. Niha tam wexta vê ye. Lê tam wextê çi ye? Min fehm nekir. Ez jî bi te re têm yekarî. Li wir e. Em ê bibînin ku bê qijalka diz çiqasî ji diziyan tişta hez dike. Temam. Bilezîne gure guro. Yakarî kolye. Sax bî qijalkê. Ev jê re bûye derseke baş. Me alavê xwe bi şûn de girtin. Alavên bi qîmet. Heylo, min tovên tavê kiş winda kiriye. Bîstikek din wê dinya tarî bibe. Min hew vana berhev kir. Gelî pir mezin e. Min tov giş wenda kirin. Kîsoya lezok, ez pir xemgîn im. Aş te qolya xwe bigire. Hindik mabû min ew jî wenda bikira. Ya qarî, nebêje qey ez bêkêr im. Ev tov nakevin ciyên şaş. Lê ez ê carek din ê qet wan nebînim. Ev fikra te ye. Min ji te re gotibû, ji dayika xwezayê bawer bike. Û niha tenê çend mehan bisekine, wê toximên tavê zêdetir derkevin. Asoxî wa bihar hat. Wî binêre. Ah, binêre. Haydi em herin lê binerin bê ew çi ne. Ha? Ah, ev tovên tavê ne. Kîsoya lezok mafdar bû. Ev hîn nermik in. Teqez ez dikarim vana bixwim. Bi rastî jî ez dikarim bibêjim ku biekilin. Baş e, lê ji sorkirina wan re tu çi dibêjî? Ez ê çend heban bibim wargehê. Biaklin jî ha. Hinekî din jî. Û ev pelûla arvanê garis pir baş e. Heya tovên tavê di geliyê de şîn werin, wê suyix qet birçî nemînin. Û em êdî kêmasiya tovê tavê nakişînin. Ha? Oo. Û ev heya wexta paleyiyek din ê ev ne tiştek in jî. Ma min ji te re negotibû tov ne di ciyê şaş de ne. Dayika xwezayê çi bigire li xwediyê xwe vedigerîne. Vegeriyan! Buffalo vegeriyan! Ji neçirvanan re gişare bibêje bila amade bin. Haydê erê bila nêçir Erê, haydê em herin neçirê. Buffalo vegeriyan. Haydê em herin nêçirê. Ji ber ku tu li zarokên çolterê hatî rehmê ez spasiya te dikim dayika xwezayê.